Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja bira ram kerem û oxira Xwedê we rabe. Dîsa em timê dibêjin eva şiktiya Xwedê ye, heger Xwedê neke tu kes nikare tiştekî bike alî qencê de. Eva qenciya Xwedê ye ku dîsa em dikarin bi we re tevayî li ser peyvên jîna heta hatê binêrin. Îro gotina me ye, îro xeberdana me ye, îro li ser baweriyê ye, baweriya hindava Xwedê de. Em ê hela li ser vê hê binêrin lê berî pêş de em dixwazin binêrin gelo ew bawerî çi ye? Bawerî çi ye? Em ê bi çend paran binêrin. Çavkaniya baweriyê ye rast paşê binêrin. Paşê binêrin baweriya bona rizgarkirinê kîjan e. Berî pêş de em ê binêrin bawerî çi ye. Ev bawerî ça dibe nava dilê merivan de hesîn yanî pê mesela hesîn kîjan e. Dilê me de mesele heye hezkirin, guman, bawerî, şabûn. Ev hesînekî ji wan e ku nav dilê merivan de çêdibe. Heye pêş da tê. Demek bona baweriyê kitêba pîroz aha dibêje Îbranî 11 yekê de nivîsare divê bawerî esaya wan tiştan e çi da meriv guman in û îsbatiya wan tiştan e çi ku nayên kifşê. Yanî eva çi ye? Bawerî esaya wan tişta ye Çi ku çi da meriv guman e û îzbatiya wan tiştan çi ku nayê kifşê. Yanî mesele yek lê hindava gotina Xwedê de ye lê ez dixwazim hinekî li vê jîna me de bêjim. Heger yek bona tiştekî dibêje. Mesela dibê mala min da tu dibêjî çend zarokên te hene ew dibê mesela pênc zarokên min hene yan du zarokên min hene. Tu bawer dikî. Yanî hilda dî qebûl dikî ku ew rast dibêje çaxê tu bawer dikî ew bawerî çi ye? Tu bawer dikî ku ew tişt hene. Ew îzbatiya wan tiştan e ku ew tişt hene. Lê mesele yek soz dide te dibê ez ê filan tiştî mesele te re bînim û tu bawer dikî ev jî guman e, gumana tiştê ku nayê dîtinê. Yanî eseyê yanî Tu bawer dikî ew ê esey bê sêrî. Lê çaxê em hindava merivan de tiştekî sa dikin, belkî meriv bê qewat in, bê taqet in, tiştekî bêjin nikaribin bikin, lê çaxê Xwedê dibêje em bawer dikin, Xwedê sozek daye me, jîna heta hatê mesele daye, soz daye me. Mesele dibêjim yanî rast soz daye me. Gava tu bawer dikî Eva asayî dike û Xwedê xweş tê ev yek, çimkî nivîsare bêy bawerî tu kes nikare Xwedê xweş bê. Çaxê tu bawer dikî îdî gumana te wê yekê de Xwedê çi gotiye wê bîne sêrî mîn wek Îbrahîm, Îbrahîm Xelîl dibê ew tiştê ku hê nedihatine kifşê Xwedê got Ewî bawer kir bi vê yekê ew rast hate hesabê. Xwedê heta ku vê baweriyê meriva re rastî hesab dike, çimkî heger em bawer nekin eva guneh ye. Yanî çawa guneh ye? Heger Xwedê dibêje ez bawer nakim, isa dertê yanî belkî Xwedê rast nabêje. Çawa dikare Xwedê rast nebêje? Nebawerî dûrî navê Xwedê lê usa jî nivîsara Kitêba Pîroz de divê gava em baweriya xwe gotina wî naynin, em wî derew derdixin. Yanî tu rast nabêjî. Ji bo wê yekê divê ev bawerî eseyiya wê gotinê ye ku em tê de guman in yan jî îzbatiya wan tişta ye çi ku nayne kifşê. Niha em ê li ser vê yekê binêrin. Gava em bawer dikin dîsa qebûl dikin ku wisa heye. Mesela yek Yuhanna 11 em ji rêza yek bibaxşin serê yekê mizgîniya Yuhanna rêza 11 heta 13 da çi dibêje? Gava meriv bawer dike, hukm û re tê dayînê ku ew jî ram kerema Xwedê bixwîne li ser wê yekê ew e. Bistîne em ê li ser wê yekê hê binêrin. Lê ev e, pirs ev e. Bawerî bi xwe kirineke, kirineke nav dilê meriva ye. Çaxê meriv mesele ez hez dikim. Çi dikim? Pirsa çi dide? Hez dikim yanî kirineke. Ez dişkênim, dar dişkênim. Çi dikim? Dişkênim. Ez mesele rûdinim. Çi dikim? Rûdinim. Usa jî bawerî ez çi dikim? Bawer dikim. Ev kirinekî nava dilê meriva ye ku meriv gerekî bawer bike. Demek Bawerî ji em bêjin ji ku tê na em ê bisekin li ser çavkaniya baweriyê para dudan. Çavkaniya baweriyê ji ku tê hemî gelek bawerî hene. Em dikarin baweriya xwe gelek merivan bînin. Lê ev çaxê min got ev bawerî li ser Xwedê ye. Baweriya hindava Xwedê de ji ku tê? Baweriya hindava Xwedê de ji gotina Xwedê tê. Demek berî baweriyê gerekî hebe gotina Xwedê. Mesele li vir nivîsare Romiyan dehe serê deha rêza hefdan da nivîsare. Bibaxşînin. Aha nivîsare. Awa bawerî ji bîstinê tê. Bîstin jî ji gotina Xwedê ye li ser Mesî. Gotina li ser Mesî. Demek baweriya meriva ji ku tê divê ji bihîstinê. Lê bihîstin jî heger tiştek neyê gotinê wê çawa em ê çi bibihên ku bawer bikin. Ji bo wê yekê baweriya Hindava Xwedê de, karê Xwedê de, mizgîniyê de ya azayê de, rizgariyê de ji gotina Xwedê tê. Xwedê xulam datîne yan kitêbê dide. Tê gotinê, ew xeber tê gotinê yek dibihê dilê xwe de hildide, qebûl dike û bawerî çêbû. Bawerî a hindava Xwedê de meselen yan karê Xwedê de çêbû. Heger me re nehata gotinê Xwedê erd ezman efirandiye. Min ê ji ku bawer bikira ku efirandar Xwedê ye. Demek bawerî ji gotina Xwedê ye ku tê gotinê meriv jî dibihê, bi bihîstinê hildide. Demek ev yek isa. Dîsa Yuhanna 14 yekê de dibêje ku xebera Xudan vê yekê dibêje ez we re dixwazim bixwînim mizgîniya li gora Yuhanna serê serê 14 rêza yekê. Aha dibêje. Dilê we bira neqilqile. Îsa Mesîh dibêje şagirtên xwe, Dilê we bira neqilqile, Xwedê bawer bikin û min jî bawer bikin. Demek ev yek ne ku tenê bona şagirtan tê gotinê, bona me jî tê gotinê. Baweriya xwe Xwedê bînin û baweriya xwe min bînin. Û soz dide. Mesele ez naxwazim ser wan soza hela hê bisekinim, gava dem bê em ê li ser wan sozan bisekinin. Lê ev e ku baweriya xwe Xwedê bînin. Lê Xwedê jî çawa bînin? Me got baweriya rast ji kitêba Xwedê tê. Çimkî gelek meriv bona Xwedê xeber didin lê ew ne çavkaniyên rast in ku em wan bawer bikin. Gelek rastî min hatine bona Xwedê xeber dane lê şaş xeber dane. Bona Xwedê tiştê sa dibêjin ku heger em qebûl kirin hele ew tiştek ew dibe xirabî. Ji bo wekî heger em dixwazin ku baweriya me paqiş be em kekî tenê gotinên kitêba pîroz û heger yek me re tiştekî dibêje em gelekî bizanin gelo ji kitêba pîroz tê gotinê yan ber xwe derdixe yan ji kitêbeke mayîn dibêje. Heger usa be me re ne lazim e wan tişta hildin çimkî em ê baweriya xwe biherimînin yanî em ê şaş Xwedê xwe nas bikin yan qerara Xwedê xwe nas bikin. Xwedê we xay bike. Demek mizgînî hatiye şandinê hema xût wekî em baweriya xwe mizgîniyê bînin. Romiya kitêba pîroz da ji parça ji kitêb kitêba pîroz da gelek kitêb hene hev topkirî ne. Ji wan yek jî kitêba Romiya ye serê yekê yan jî tê gotinê nama Pawlosê şandî Romiyan re serê yekê rêza 16 17 ez we re bixwînim. Li vir çi tê gotinê? Awa ez mizgîniya Mesîh şerm hesab nakim. Çimkî ew qewata Xwedê ye yan zoraya Xwedê ye bona rizgarbûna her bawermendî. Pêş de dibêje ew cemata ku hatibûn mesele tiştê qenc jî xirab jî pêş de bona wan paşê bona me hem qencî hem xirabî heger hebe lê mizgînî bona qencê ye. Di pêş de bona cûyan paşê necûyan. Çimkî bi mizgîniyê kifş dibe ku meriv rastiya Xwedê bi baweriyê distîne û bi baweriyê jî xay dike. Çawa nivîsare yê rast wê bi baweriyê bijî. Demek li vir çi dibêje? Ev mizgînî hate dayînê, Xwedê ev mizgînî da ku em baweriya xwe mizgîniyê bînin. Xût yanî eynî bona bawerkirinê Xwedê kitêba pîroz şandiye. Yanî na Xwedê dikaribû kitêb jî neda me. Ewî kitêb daye xayê kitêba xwe ye. Çimkî ew padşa ye. Kitêba pîroz e ku bona padşatiya wî me va hê vedike, aşkere dike. Ji ber wê yekê heger em dixwazin bikevine padşatiya Xwedê, gerek em baweriya xwe kitêba pîroz bînin. Em li ser padşatiya wî dibêjin û wan mecala dibêjin bi kîjanê dikare ew em wê padşatiyê de war bin. Bibine xaywarê dayîna Xwedê, xaywarê padşatiya Xwedê. Ji bo wê yekê mizgîniya Îsa Mesîh hema rê vedike ku em bibin warxwerê padşatiya Xwedê. Demek ez ê dîsa pêş de herim çavkaniya baweriyê kitêba pîroz e. Nivîsanên kitêba pîroz in. Lê Gelek ciyan dîsa nivîsan ez naxwazim yeko yeko bixwînim yek Yuhana yek yekê de divê Xwedê me re keremekî çawa kir ku em bikaribin baweriya xwe vê gotinên ku jîna heta hatê pêş de tînin em wan bawer bikin. Kerem e. Isa jî di du Korintî 11 çar 14 Serî 11 rêza çara 14 15 de Galatî da serî yekê serî yekê rêza heşt neha dixwazim we re bixwînim ji kerema xwe em hûn guhdar bin em bibên çi dibêje serî yekê rêza heşt û nehe aha dibêje Lê heger em yan ji ezmên milaketek jî bê û mizgînîke din we re danasîn ke ya ku me ne mîna vê mizgînê ye ku me we re danasîn kiriye, bira nifir li ser wî be. Çawa me pêş da got, niha jî dîsa dibêjim, heger yek mizgînîke din ne ya mîna vê mizgîniyê bîne, Yan we re danasîn ke bila nifir li ser wî be. Dibêje hilnedin, qebûl nekin. Demek dikarin hinek li ser navê mizgîniyê. Xeberên usa bînin ku mizgîniyê de nenivîsar e. Mesele hene meriv xwe re ber xwe baweriya çê dikin û divê ez bawer dikim ku aha ye Xwedê wê yan çe xwestina dilê min bike. Lê gelo ew yek mizgîniyê de nivîsar e, tu dikarî gele xwe re havija dilê xwe ji bêjî belkî sehesifkî yan çe Xwedê wê bike. Gelo wê bike nake. Çimkî ew ne li gora mizgîniyê ye. Lê tenê ne ku Xwedê nake lê divê nifir jî ser be. Heta Pawlos divê heta milyaket jî ezmîn ye heger milyaket jî bê tiştekî bêje vê mizgîniyê nagire nifir ser be. Demek ev mizgîniya me Încîla Îsa Mesîh ji her milyaketan jortir e, mestir e çimkî ji zarê Xwedê, ji qerara Xwedê kitêba padşatiya Xwedê ye ev. Demek me nêrî bawerê çi ye? Çavkaniya baweriyê ji ku ye? Ji Bîbliya ye, yanî ji kitêba pîroz e. Issa jî baweriya rizgariyê. Mesele em dîsa dikarin kitêba pîroz bawer bikin. Lê rizgariyê nestîn. Mesele çawa? Ez şirove kim. Mesele kitêba pîroz de nivîsar e Adem aha kir, Qayîn tiştek din kir, Dawid ev tişt kir. Ez bawer dikim lê ew nabe. Rast e em borcdar in bawer bikin çimkî kitêba pîroz dibêje lê ew nabe baweriya rizgarkirinê. Çimkî ew jîna wan va girêdaye serhatî kir dîrokekê dibêje em bawer dikin ew dîrok rast e. Lê ew ew aliyê zanebûnê de qazincê dide me feyd feyde ku em rastê bizanbin. Lê aliyê rizgariyê de hema eynî xeberên bona Îsa Mesîh ye li ser xaç û zêndîbûna wî lazim e çi ku Rizgariyê va girêdaye. Mesele ez tiştek din jî bêjim. Mesele nivîsar e. Îsa Mesîh çû yekî kor isa ji heye nivîsar. Ser rê rûniştibû Îsa çavê wî vekir. Belê min bawer kir ez şa bûm Îsa nas kir. Zoraya wî wê yekê de heye. Lê eva min re nabe rizgarî, baweriya rizgariyê. Lê kîjan e baweriya rizgariyê? Baweriya rizgariyê ev e. Ku ez baweriya xwe Îsa Mesîh tînim, ku Îsa Mesîh bona min mir, zêndî bû û gunehê min afû kir. Çi ku guneh afûkirinê ve girêdaye, çi ku rizgariyê ve girêdaye, ew şehadetiya wan parçan başqe ye. Demek ez we re bixwînim ji kitêba yek Korintî serê 15 rêza çara heta heştan li vir çi dibêje? Dibêje sisyan de ez bixwînim û berî her tiştî min ev yek usa dawe çawa min jî stand ku Mesî bona gunehên me mir anegorî nivîsaran û kete gorê, esin gorê de yanî hate danînê. Roja siyan ew ji mirinê zêndî bû anegorî nivîsaran. Pet, divê Petrus va kifş bû û pê re her 12 şagir, şagirtan re paşê divê carekê ve ji 500 zêdetir merivan va kifş bû. Ji wan gelek hingê dibêje heta niha zêndî ne. Lê hinek jî hê nejî ne. Divê paşê Aqûb va kifş bû, pey pey hemûya paşê hemû şandiya va kifş bû, kifş bû pey re. Lê pey hemûyan re divê min re jî kifş bû. Yanî min jî ew dît. Demek em dinêrin baweriya rizgariyê ev e. Serhatiya Îsa ye mirina li ser xaç gorê de danîna wî û zêndîbûna wî. Hemî wê çû ezmê wê bê. Lê ev yek e meva girêdayî ku em bawer dikin ewî bona min mir. Tu gelekî bawer bikî Îsa bona te mir ku gunehên te afû ke, deynê te dade li ber Xwedê. Heger em tiştekî dinê bawer dikin bawerî qenc e. Lê gune afû nabin. Gune afûbûn çi va girêdaye? Îsa va girêdaye. Em gerek wê yekê bawer bikin. Xwedê we xay bike, usa jî bona van yeka baweriya rizgariyê nivîsa Romiyan deh. 8 15 de ku dibêje heger em dixwazin bawer bikin dibê bawerî ji bîstinê, bîstinê ji gotina Xwedê ye. Yek gerekî bê vê mizgînê bide ku tu bibêyî bawer bikî. Usa jî heye Yuhana 3 16 de ku Xwedê kurê xwe yî tayê tenê şand usa dinya hez kir ku heta ev kur jî da ku kî bawer bike inda nebe lê jîna heta hate bistîne. Demek jîna heta hate baweriya rizgariyê serhatiya Îsa Mesîh xaç û zendîbûnê ve girêdaye. Guhdarên delal bira Xwedê bike ku baweriya we ser Îsa Mesîh hindava xaçê wî de hebe, hindava zendîbûna wî, mirina wî, zendîbûna wî û hatina duda de hebe. Me bi vê yekê gotina xwe ser hev de anî vê carê, lê em ê li ser wê rizgariyê hê zêde binêrin çimkî para rizgariyê gelek e. Bira dua dirozgê Xwedê we malbeta we be. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.